Bînerên hêja ji xwe doh ev civîna han hate lidarxistin îro jî û di van kêliyan de Komîteya Amadekar a Konferansa Neteweyî ya Kurd daxuyaniyek belav kiriye tê de hindek agahî gotine û bangek jî di vir de kiriye. Dibêje Komîteya Amadekar a Kongreya Kurdî di ser sê mehan re amadekarî ji bo lidarxistina ewî konferansê dikirin û karîbû di endamtiya xwe de nûnerên saziyên civaka sivîl, kesên serbixwe û hemû partiyên siyasî yên Kurd li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê di nava xwe de bihewîne lê belê tenê partiyên ENKSê wê demê beşdar nebûn bi tevî ku me xwestibû an jî komîteya amadekar hevdîtinê bi ENKSê re bike lê wê demê ew yek çênebû çimkî ji aliyê wan ve nehat qebûlkirin. Lewra dibêje ku piştî civîna ku doh di navbera PYD û herwekî ENKSê de hatiye li darxistin ku em dibînin gaveke erênî ye û dozên bi nakok ên di navbera her du aliyan de hatine nîqaşkirin. Li gor ku Komîteya Amadekar a Konferansa Kurdî dibêje, wan têbînî li ser daxuyaniyên şandeya ENKSê girtine ku wan ragihandiye êdî pirsgirêk û nakokiyên di navbera wan û PYDê de çareser bûne li gor ku wan ragihandiye. Lewra Komîteya Amadekar a Konferansa Kurdî bang li ENKSê dike, dibêje ku hûn jî werin beşdarî evê komîteyê bibin ango Komîteya Amadekar a Konferansê ji bo ku di demeke herî bilez de ev konferansa han were lidarxistin û belge yan jî lihevkirineke hevbeş ji wê derê derkeve û hemû aliyên siyasî û civakî yên Kurd vê yekê pîroz bikin û qebûl bikin her wekî wê di yanî di ber vîna gelê Kurd ya li Rojavayê Kurdistanê de gaveke bi vî awayî were avêtin. Komîteya Amadekar dibêjin em wekî komîte piştrast dikin ku ev pêvajoya han pêdivî pê heye ku her kes berpirsyartî û hevkariyê bike û em daxwazê ji hemû aliyên Kurd dikin ku nakokiyên xwe dînin aliyekî karekî hevbeş ji bo pêkanîna xewna gelê me di azadî û rûmetê de pêk bîne. Ev daxuyaniya Komîteya Amadekar a Konferansa Neteweyî ya Kurd e ku biryar e piştî Cejna Newrozê ew konferansa han were li darxistin.